31 ê meha 12 ne. Dawî bultena vê salê ji we re pêşkêş dikim. Piştî salekê ez ê dîsa li gel we bim yanî sibe yekê meha yekê 2025 e. Sernûçeyên me yên vê bultenê hene em ê beşekî destpêka bultenê bidin meseleyên siyasî û piştre edî em ê berê xwe bidin şahiyên sersalê. Sernûçe temaşe bikin. Serok Barzanî peyama sersalê belav kir û tê de pîrozbahî li hemû xelkê Kurdistanê kir û xwest li Sûriyê diyaloga aştî û pêkve jiyanê dest pê bike. Şêr nîne baweriyê min de. Belê. Îro em wek Kurd vê gelkî bi rehetî nêzîkî vê meseleyê Yanî ne pêwîst e Kurd lezê herin di vê kongreyê. Serkirdeyê Tevgera Çaksazî ku di nava ENKS'ê de cih digire Hewas Egîd ji Rûdawê re got eger Kurd di Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûrî de cih negirin divê beşdarî kongreyê nebin. Fermandarê Serbazî yê HTŞ'ê Merhef Ebû Qesra rutbeya lîwa wergirt û bi fermî weke Wezîrê Berevaniya Sûriyê dest bi kar kir. Li bajarê Serêkaniyê rewşa emnî têk çûye, çekdar dikanan gulebaran dikin, deriyên dikanan dişkînin, bi zorê vedikin û talan dikin. Ji Çînê paytexta Pekîn, ji Pekîn paytexta Çînê bibînin ev dîmenên pîrozkirina sersalê ne. Edî li Çînê li wê derê sal bûn 2025 sala nû dest pê kir. Wêne hinekî bû temaşe. Fermandarê serbazî yê HTŞ'ê Heyet Tehrîr Şam Merhef Ebû Qesra hûn dîmenên wî li ser vîdeol dibînin bû wezîrê berevaniya Sûriyê û dî bi fermî weke wezîr dest bi kar kir û rutbeya wî jî bû lîwa. Ebû Qesra kî ye? Roja 21ê vê mehê ew ji aliyê Ehmed Şera ve weke Wezîrê Berevaniya Sûriyê hatibû destnîşankirin lê îro bi fermî dest bi kar kir. Ew bi xwe endezyarê çandiniyê ye. Fermandariya hêzên HTŞ'ê kiribû li dijî rejîma Esed 41 salî ye. Bi temen xuya dike lê temenê wî 41 sal in dibêjin. Bi navê Ebû Hesen Hemewî jî tê naskirin û bi xwe jî ji gundewarê Hema ye. Yanî êdî ev Merhef Ebû Qesra bi fermî wezîrê berevaniya Sûriyê ye. Berdewam dikim. Di van çend rojên dawî de li serê Kanî li Rojavayê Kurdistanê gelek tevlîhevî çêbûne. Çi ne? Li gorî zanyariyên Rûdawê ev çend roj in diziya otomobîlan, diziya motoran, diziya dikanan gelekî zêde bûye. Yanî xelkê wê derê agahiyan didin me, dibêjin çekdar yan jî kesên ne çekdar li ser motoran siwar dibin, di nava kolana de digerin, êrîşî dikanan dikin, deriyê dikanan, camên dikanan dişkînin û çi tişt di nava dikanan de hene didizin, talan dikin û diçin. Hûn dibînin ev çekdar in, çekdar in di nava kolaneke Serêkaniyê de ne. Serêkanî bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye di sala 2019 de hatibû dagîrkirin. Ev jî çeta ne, çekdar in, kî ne dibînin çawa dikanan dişkînin û bi zorê ev yek ji wan dîmenan e. Ji xwe re hesab bikin. Rojane ev êdî bûye diyarde. Çekdarên Emşatan Dextê, zextê, guvaşên tund li ser xelkê her du gundên Sinarê û Anqelê dikin, binpêkirinan dikin û êdî kesek tune rê li pêşiya wan bigire. Senar û Anqelê du gundên li nahiya Şiyê ne, nahiya Efrînê ye. Her du gund in lê malên wan êdî gihîştine hev têkel bûne yanî gelekî nêzîkî hev bûne. Ji nahiya Raco jî çekdar Bacên giran li ser gundiyan ferz dikin. Senarê û Enqelê du gundên ser bi nahiyeya Şiyê ya herêma Efrînê ne. Ew du gundin lê malên wan gihiştine hev û têkil bûne. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji navçeyê wergirtine, Çekdarên grûpa Emşat guvaşên tund li nişteciyên her du gundan dikin û binpêkirinên bê sînor li dijî wan dikin. Di hevdê meha borî de Ferehdîn Îbrahîm ji gundê Hekiçê dest ser wî kirin û tazîb kirin, li wî dan dan ber sermê, ber baranê û ew taze dikirin heya pere ji wî standin 17,000 dolar û li gundê Senarê. Ji berî vê bi du roja welatiyek bi navê Fexredîn Reşîd ew feqîrî nikanî 15,000 dolar bida reviya çû Helebê, du dîwra mala wî hat şewitandin û tiştê tiştê wî hemî hat birin, tiştik di mala wî de nehêştin. Li gundê Kaxrê jî çekdarên Emşat hejmarek welatî girtine û traktor û erebeyên wan jî desteser kirine. Li gundê Kaxirê sê xort mala Ebû Mesûd ve re dibêjin, Mihemed Ebdella, kurê wî Ebdella hat Mesûd hat girtin û tade li pîreka û li jina kirin û sê xort ji gundê Kaxirê hatin girtin û du dîrektorek hat hicizkirin û otomobîlek Seyara Kia hat hecizkirin. Ji nahiyeya Raco jî Xulûsî Umer, rêveberê Platforma Efrînê ji Rûdawê re got ku fermandarê Hemzat li gundê Qude Mus'eb Zêdan sed teneke zeyt wekî xûkî bi ser gundiyan de sepandiye. Yek teneke zeyt bi ser her malekê de sepandiye. 7% ji dahata berhemên cotyarên li gund sepandiye. 40% ji dahata berhemên cotyarên koçber sepandiye. Li gor zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, sedema van guvaş û binpêkirinan li çend gundên nahiyeya Şiyê, hejmarek welatiyên ku nikarin bêş û xûkiya giran bidin çekdarên Emşat. Wan malên xwe bi cih hiştine û derbider bûne. Hisên Umer, Rûdaw. Nûçeyeke lezgîn heye, çekdarên nenas êrişî seytereyeke rêbendeke hêzên Kurdî kirin li taxa Eşrefiyê li Helebê ku taxeke Kurdan e. Jêderên taybet yên Rûdawê jî dibêjin di êrişa wan çekdaran de du şervanan canê xwe ji dest dane. Li her wiha di wê êrişê de heft şervan jî birîndar bûne. Ev nûçeyeke bi lez bû min xwest hûn bizanibin. Bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bankin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re re bibankin ji bo mafê xwe Bakin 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 Xwe bidin alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê mê bakin we Xortê Zaxo Dihokê werin def me Bi hev re rabin bakin ji bo mafê xwe Bakin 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 Ev Şerîfo ye, Şerîfê Omerî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, raperekî naskirî ye, niha li Almanya dimîne. Di nava xelkê de jî bi rastî gelekî tê hezkirin. Stranekî wî hê gelekî naskirî ye Kurro Şerîfo bêje te çi kir? Meşhûr e. Niha li Zaxo ye, beşdarî konsertên şevên Zaxo bûye. Hevalê me Xerîb Mecîd jî ew dît. Niha bi hev re ne. Ji Zaxoyê li gel min bin ez ê biçim cem Xerîb û Şerîf û li Zaxo ka wê Xerîb û Şerîf û çi ji me re bêjin. Xerîb bi xêr hatî, cejna te pîroz be, sersala te pîroz be. Spas dil. Biriya te bi rastî min hez kir ez îşev. Spas dil bixwîn. Min xwest Xerîb min soz dabû te jî lê çênebû. Ez gerek bû vê derê vê bultenê pêşkêş bikim. Bi rastî min hez kir ez werim Zaxo. Sersalê Zaxo derbas bikim. Sersala Zaxo wê pir xweş be. Ez gelekî ji xelkê Zaxo hez dikim û mirovên Zaxo pir hêja ne. Bi riya te, bi riya vê ekrana Rûdawê ez sersalê li hemû xelkê Zaxo pîroz dikim. De ka bêje Xerîb Şerîfo li cem te ye yan na? Dilbixwîn, carê destpêkê sersala te jî pîroz bit. Rastî jî me gelek hewl dan, min û te her duyan. Me gelek jî xwest tu jî îşev yanî li vî keş û hewayî amade bibî. Şerîfo li wê re çê nebî çi bikin yanî qismet wisa bî. Ja şiyarî jî maşallah stranek wisa ya Şerîfoyî jê girtibî. Yanî dema ew stran play kir yekser hema min jî dixwest ez jî rapê bikim wekî wî. Şerîfo bi xwe digel min e, Şerîfo kur û kawer e. Şerîf were. Şerîfo kuro te çi kir? Rr riya rast min pêş cihêla kir Hê Şerîfo kuro te çi kir? Hîp hopa kurdî wek tirşikê min bela kir. Gelek xêr hatî Şerîfo. Heyecanek xweş yanî nizanim îşev te çi hazir kiriye tu bêjê ji bo amadebû yan ji bo ku bên ahengê? Di destpêkê de sersala we pîroz be. Sersala Kurdistanê û ya Kurda li hemû dinyayê pîroz be. Hemû rojê we bi xêr û xweşî be. Min stranek xweş hazir kiriye bi taybet wê îro ji bo Zaxo bê gotin û çend stranan xweş û germ em ê îro pira delalê bihejînin. Em naşkînin tu zane. Ger em bişkînin wê biçin. Gelek zehmet bişkîn naşkînin. Lê em ê bihejînin înşallah pira delalê. Înşallah. Şerîf eger tu bi me behs bikî nika dilbixwînî viya ba îşevil vêrê ba. Bes nehat ji ber ku bulten hebî û yanî êdî mecal neketî. Hindek çi taybet jî ji te xwestine. Dilbixwîn ez gelekî jê hez dikim. Gelekî kêfa min ji war tê. Bi rastî kêfxweş im. Ku ez beşdarî vê festivala mezin bûmim, festivala serê salê ya Zaxo. Hêviya min e ku îro rojek xweş derbas bibe. Milet bi hezara hatiye, me bawer nedikir ev qasa xelk wê bê. Me hezirtiya xwe kiriye û înşellah. Tu dê îşev bankê azadiyê? Îro ji xwe min digot ez ê bêjim strana yekemîn wê Bakin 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 azadî bi. Xwe bêje hema wisa bêje xweştir e. Erê bêje. Xwe bidin alî em hatin we mê bêjin we azadî çar parçê Kurdistanê mê bakin we xortê Zaxo Dihokê werin def me bi hev re rabin bakin ji bo mafê xwe bakin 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 azadî bakin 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 azadî. Dil bixwîn. Na wekî te ji gel wî rapê bikim bes ez nizanim bes Zanî Xerîb. Şerîfo te Zaxo çawa dît? Xelkê Zaxo welatparêz in. Pirseka Dilbixwînî heye carê berê bersiv. Xerîb. Dilbixwîn kerem ke guhê min te. Dilbixwîn dayma pirsî. Eh pirsî cuda ne hene. Na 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 na. Xerîb vê carê bi xwe ew weke Şerîfê Omerî tê naskirin. Lê niha weke bûye Şerîfê Hewramî. Yanî cilê hewramiyan li xwe kirine bi rastî. Ew min got te tiştekê taybet herî hey. Gotî Şerîfê Omerî tê naskirinê bes îro bûye Şerîfê Hewramî. Cilên Hewramî li xwe kirine. Ez gelkî ji va cila hez dikim. Min stranek çêkiribû jî berî salekê hat belavkirin bi navê Şer e Şer e. Me ev cil xwe kiribûn. Ez ji cil û bergên filiklorî gelek hez dikim. Yanî ez dibînim filiklorê kurdî gelkî zengîn e. Ma çima ez ê qemîsekê an çakêtekê ecnebî li xwe kim? Bila hewramanî be. Ne wisa ye. Kurdî ye helbet, helbet. Şerîf û Medî dema tu hatî xelkê gelek pêşwazî li te dikir, wêne gel te digirtin. Çi hesteke te hebû? Welah min bawer nedikir yanî xelkê Zaxo, xelkê Dihokê, xelkê Kurdistanê gelekî hijmet dikin. Ji ber wilo ez soz didim sala nû salek xêr û pîroz bi ser me miletê Kurd hemiya. Ez ê projeyên gelek xweş hazir bikim ji bo Başûrê Kurdistanê sala bê. Di klîpê me henin ez ê li Başûrê Kurdistanê qeyd bikim. Yekê bi taybet li Zaxo û helbet serhildana min Dihokê jî heye. Suprîbzeyê min ê mezin gelek henin. Li benda me bin Şerîfo yo yo hat 02. Şerîfo em behsa 2024 bikin bo te saleka çawa bû? Salek ne xweş bû. Salek zehmet bû. Sala 2025 a inşallah wê salek serkeftî be ji bo miletê Kurd. Zehmete çi bîne vê 2024 Gelek tişt hene nayên gotin ez nadim dû. Gelek tişt hene nayên gotin ez nadim dû. Mirov dibêje dema tu diaxivî dilê te her tim xweş e lê hindek tişt veşartî hene. Erê min digot ez ê bêjim gelek tişt hene Nayên gotin ez nadim dû. Hêviya min e ku miletê Kurd bibe yek û ji hevdu hez bikin. Sala 2025 a sala yekîtiyê ye. Sala yekîtiyê gerek em bibin yek em ji hevdu hez bikin. Sala 2025 a ne wekû takekî Kurd, kesekî Kurd. Wek min got yanî tiştê herî giring ji me re ge em miletê Kurd ji hevdu hez bikin û em destê xwe têxin destê hev de. Yanî em îro giyana bawerîkê. Got miletê Kurd wexta ku yek be wê xurt be, îda kes nema kar pê. Baş em niha Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Sûrî bi awayekî giştî yanî di rewşeke cuda de ye. Yanî hindek pêşhat hene carê zelal nîne dê çi be. Çi peyameke te wekû hunermendek, weke stranbêjek bo aliyên Kurdî heye li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi awayekî giştî her çar parçeyên Kurdistanê. Em bijin Kurdistana mezin. Ti carî em miletê Kurd ti carî Wek mileta ti carî em tefrîqê naxin ku em ji Bakur bin an ji Başûr bin, em ji Dihok û Zaxo bin an em ji Qamişlo û Amûdê bin. Em ji hevdu hez dikin û ji bav û kala di. Lê mixabin îro sîstemek qirêj ser me hatî meşandin, dijminek miletê Kurd cuda kiriye. Daxwaziya me sala 2025 a ku miletê Kurd û hemû partî bigên hevdu û bi yek dest, bi yek dest bibine yek û miletê Kurd li Rojava bi ser bikeve. Wek hemû mileta bigêne mafê xwe û ji hevdu hez bikin. Qamişlo bibe cinet wek Zaxo, wek Dihokê em giş yek in, em giş bira ne. Ez dawî tişt daxwazekê ji te bikim. Çi tiştek taybet te heye îşev tu li vêrê bêjî, tu bû Rodaw jî taybet, kopleyekê, parçeyekê bû me bêjî. Stranek, tiştek. Min gelek stran hezir kirine. Yeka derteve taybet bit. Tu bixwazî ji Rodaw re bêjî. Tiştekî ku tu amade kirî îro di ahengê de bêjî, tenê parçeyeka kur jî be. Tu bi xwe dizanî ez li Zaxo mim û Zaxo bi çi meşhûr e? Kaniya hunerî. Kaniya huner û hunermendê û kaniya helbestvana warê şehîda. Lê Zaxo sor û spî ye. Gol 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 Bankin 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 gol Zaxo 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 spor Gol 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 kêfa me bînin Kuro gol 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 bila zanibin hûn kînin Gol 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 Bankin vankin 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 Zaxo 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 spor. Her bijî, her bijî. Gelek spas kak Şerîfo, gelekî xweşhal bûm. Ti vî ahengekî xweş em ê hevdu bînin. Gelek spas. Dilbixwîn ev strane jî yanî tîma yana Zaxo gotiye. Wî sal yanî taybetî jî di xola stêrkên Iraqê de yanî asteke cuda pêşkêş kiriye. Îca Şerîf wî jî yanî gotinê gelûyî xilas nabin ê diyar e ku dem kêm maye. Ji ber wê yekê jî ez ê bêjim hemû temaşevanên Rûdawê îşev Bila çavê hemiya li Rûdawê be cihê te ez ê bêjim. Ji ber ku îşev ahengên gelek taybet li Rûdawê hene. Bila qet şaşa Rûdawê îşev neyê guhartinê dil bixwîn. Tevî te jî. Gelekî Şaşa Rûdawê spas. îşev neguherîne ji ber ku tiştên gelek taybet û cemawerê wî jî ev e. Niha lê kom bîne wê nan gel digerin dil bixwîn. Belê gelekî spas Mecîd. Xerîb Xerîb Mecîd tiştê ku te got xerîb idî ez nabêjim. Tiştê ku min dixwest bêjim te got. Hevalê me li Zaxo Xerîb Mecîd. Gelekî spas. Serok Mesûd Barzanî peyama sersalê belav kir û tê de pîrozbahî li hemû xelkê Kurdistanê kir. Serok Barzanî di peyama xwe de dibêje, navçe di rewşeke hestiyar hesas re derbas dibe. Bûyerên li Sûriyê çêdibin jî bandorê li ser rewşa navçeyê dikin. Her wiha diyar dike ku guhertinan çêdibe derfeteke nû ye ji bo gelên Sûriyê ku bi diyalogê bingeheke saxlem, durust ji bo pêkve jiyan, aştî û aramiyê ava bikin. Serok Barzanî di peyama xwe de got, Navçe êdî nikare tehemula pirsgirêk, tundrewî, teror û nearamiyê bike. Divê her kes zimanê diyalogê bi kar bîne, divê her kes bizanibe ku xwe ferzkirin wê bi ser nekeve. Ev jî beşek bû ji peyamnêra peyama mesaja Serok Mesûd Barzanî. Berdewam dikim. Rûdawê nerîna Xiristiyanên Şamê di derbarê sala nû ya 2025 an de wergirt. Ew hêvî dikin ku sala nû sala geşkirina aborî û azadiyê be. Dema ku sal nû dibe bêguman temaşevanên hêja xewn jî zêde dibin. Binêrin xewna ciwanekî Xiristiyan li Şamê çi bûye? Dibêje her sal xewna wî ji bo sala nû ew bû ku kompanyayekê yanî şîrketekê ji xwe re ava bike, bizewice û otomobîlekê bikire. Lê xewnên wî bi cî nehatine û hêvî dike ku wî xewnên di sala 2024 an de dîtine, di sala 25 an de idî ne xewn bin, bibin rastî. ترجع سوريا مثل ما كانت قبل الحرب الأمان. Em bi hêvî ne Sûriye vegere weke berê, aramî û aştî hebe û ti kes weke Beşar Esad neke, azadî hebe û girîngî aramî ye. أهم الشي الأمان. Ez wekî kiçekî Sûrî bi hêvî me hemû armancên xwe pêk bînim ku ji ber vî şerî min nekarîbû pêk bînim. Bi hêvî me salekî baştir be bo her kesî. أنا كشاب سوري كان كتير عندي طموح وآمال بالحياة. Ez weke ciwanekî Sûrî gelek hêviyên min hebûn di sala 2024 an de û beriya wê. Min nikarîbû pêk bînim. Xewna min ew bû ku bibim ekter, bizewicim, otomobîlekê bikirim, motorekê bikirim, kampaniyeke taybet ava bikim, dîsa jî ez geş bînim. Di sala nû de rewş baştir bibe û niha baştir bûye. İnşallah ya Rab tkun sene ahle min illi meraqu aleyna. Bi piştevaniya Xwedê saleke baştir be û aramî hebe. Ya giring aramî û aştî ye di navbera hemû Sûriyan de bi hemû pêkhateyan. Ev hêviya min e. Tekez ev hêviya hemû gelên Sûriyê ye. Wana mteekde hey umniyat kull Sûriyin. Amal Sûriyin ktir kbîre. Hêviyên Sûriyan pir mezin in. Piştî ku ew azad bûn, tişta herî giring ji bo Sûriyan aştî û aramî bû ku ji niha û pê ve tê. Bi alîkariya Xwedayê mezin hêviyên me bi aştî û aramiyê mezintir dibin. Em hêvîdar in ku pêwistiyên jiyanê yên bingehîn an ku kerebe û sûtemenî û yên din baştir bibin. Em hêvîdar in ku em hemû bibine xwedî derfet ku em wekû hev bijîn. Umniyetna Allah ya'mur hel beled bi ehla. Xwedê vî welatî ava bike bi gelê wê, evîn û aştî ji bo hemû kesî, her kes bi tenduristî bin. Babetek heye li Sûriyê di rojên bê de wê gelekî were gotûbêjkirin. Çi ye? Ew jî Kongreya Niştimanî ya Sûrî ye ku Ehmed Şera amadekariyê jê re dike. Kurd wê beşdar bibin yan na? Meselen eger Kurd beşdar bibin wê weke kes beşdar bibin yan jî weke hêzeke siyasî ya yekgirtî. Kurd divê xwe biçûk nebînin temaşevanên hêja. Nabe xwe biçûk bibînin. Çima? Ji ber ku Kurd hem pêkhateya duyem in li Sûrî, yanî piştî Ereban duyem pêkhate netewe li Sûrî Kurd in. Hem xwediyê cografiyeke taybet in, Rojavayê Kurdistanê ye, hem jî xwediyê mezintirîn hêz in li Sûrî. Ji xwe re hesab bikin. Meselen hêza çekdarî li Sûriyê ya Kurdan bêhtirî 100,000 kes e. Hêza Heyet Tehrîrî Şam derdora 15,000 kes in. Pêwîst e Kurd vê yekê li ber çavan bigirin. Mijara podcasta îro rewşa siyasî ya Sûriyê bû piştî daxuyanî û biryarên herî nû yên Ehmed Şerah. Mîvanê podcastê Hewas Egît e, serkirdeyê Tevgera Çaksazî ya Kurd li Sûriyê, di nava Encûmena Kurdî ENKS'ê de cih digirin, dibêje eger Kurd di komîteya amadekar de beşdar nebin, bila Kurd neçin Kongreya Niştimanî ya Sûrî. Husên Omer podcastê pêşkêş dike. Kongre piştî çar pênc rojî dî yan jî di hefteyê dî hinek dibêjin wê çar û pêncê mehê bibe hinek çavkanî ne fermî ne hinek jî dibêjin dibe ku li naverasta mehe bê werê kirin yanî 14 15 çend roj pêş yan paş. Lê hîç rêkeftinek heta niha di nav aliyê kurdî de li Rojavayê Kurdistanê nîne hevdîtin jî nehatiye kirin. Yanî hevdîtinê hatine kirin ne rasterast neqebêna pêkhateyên siyasî de bûne, ne bera ENKS'ê û navbênkara de bûne, di navbêna PYNK'ê û navkara navbênkara de bûne lê xwe bi xwe hevdû jî nedîtine. Wê çawa karibin bi şandekê herine vê kongreyê û bi nêrîneke hevbeş? Baş e, pirsekî giring e kekê Husên. Ê min ez bawer nakim fihma me ji Kongreyê Niştîmanî ê Sûrî re piştî rawxandina rejîmê Belê. Sê û çarê heyvê çêb. Belkî xelkek ji berî çend rojekî jî me dît mesen kongirek çêbû derketin hinek kesê alîgirê Eyranê bûn. Belê. Yanî dixwazin bi rengekî renga xwe bidin nîşandan. Tu zanê xelkekî dibezê, direvê Şamê û dibêjê ka ez ê xelkê bibînim hesabî siba desthilat wê bê gortin û ka ciyê min li ku dê. Hinek wê bezê dikin. Yanî ew bez Niha tu mane jêr nîne baweriyê min de. Belê. Îro em wek Kurd vê gilkî bi rehetî nêzîkî vê meseleyê dibin. Yanî ne pêwîst e Kurd lezê herin di vê kongreyê de beşdar bibin, şahidê li ser ne tiştekî bin yanî. Ez ez nabînim tu mane ji çona Kurda re heye wextê Kurd ne şirîk bin desteya amadekar de, wextê ne şirîk bin danîna armanca de, wextê ne şirîk bin daneya danîna nexşerêya çêkirina desteya veguhêz ya siba hikûmetekî demkî çêkê û ji ber bikarê qonax bêguman gelek xal hene û xwezî em herin ser wa xala ya gereke werê çareserkirin ji berî em herin nivîsandina destûrê jî. Belê. Vêca eker em behsa va qonaxê tên yanî di daxuyaniyê xwe yê talî de Ehmedî Şer'e gotiye yanî dibe sê sal yan bêhtir jî ji bo mesela destûrê bêne xwestin û çar sal jî û dibe bêhtir jî yanî ji bo mesela hilbijartina bê kirin. Di ve çar salê bê hilbijartin û sê salê bê destûr bi taybet jî ku ev destûra heyî wê bê îbtalkirin di vê kongreyê de weke têne gotin. Û ew dibêje aliyê siyasî û pêkhate jî divê bêne hilweşandin di nav de jî Desteya Tehrîr Şam. Yanî eker perleman nebe, eker destûr nebe ku li ser bingeha perlemanê û destûrê her hikûmeteke were ne li ser bingeheke destûrî yan perlemanî ya desthilata cêbicêkar ne li ser bingeheke destûrî û perlemanî ya desthilata çiya dadwerî ne li ser bingeheke destûrî ye. Ev ne nayê wateya ku ev welat çar salan dikeve destê yek kesî de yan jî yek alî de ku dîfaktokê li ser erdê bixuliqênê, hîç kes nikaribe piştî çar sala tu guhertinê bike yan jî çi beşdariyeke cedî di nivîsandina destûrê de bike yan jî hilbijartina azad û serbest de beşdar bibe. Bêguman kekê Hisên. Yanî niha belkî em werin armancên çêkirina kongirekî niştîmanî Sûrî. Pêwîstî ke. Ne mumkin e em bikarin jê birevin. Lê pêwîstiya qasî pêwîstiya wî kongirî, pêwîstî bi şert û mercê danîna wî kongirî hene. Kurdên li Rojavayê Kurdistanê ku li Almanya li bajarê Dortmund dimînin, êdî amadekariya pîrozkirina sersalê dikin. Zinar Şîno li wê derê ye. Zinar wê li gel bibe. Hûn dizanin revenda Kurd hejmara herî zêde ya Kurdan li Ewropa li Almanya ne û bi taybetî li Dortmund hejmara wan gelekî zêde ye. Zinar tu bi xêr hatî îro te bi rengekî din dibînim. Ev çi ye Zinar te ev çi berçavke xistiye çavê xwe? Xêr be. Bi rastî ji bo min ecêb bû. Yekem car e te bi berçavkê dibînim Zinar. Yekem car e. Çi meselê? Dil bixwîn. Sal derbas dibin û payîz e û pîrî ye pîrî. Ev beşeke ji şi'reke Maye Teyb ya. Maye Teyb jî gelekî hêja ye bi rastî. Xweşik li te hatî Zinar ez rast bêjim bê mucamele ne komplement lê ev berçavk ciwan li te hatine te her şîkî û bi rastî xweş e roja dawiyê ya 2024 an tu bi vî rengî derkevî kêfa min gelekî tê û Zinar tu li Dortmundî Xelk amadekariya sersalê dike. Belê dur bixwîn yek ji şahiyên mezin yên revenda Kurdistanî li vê derê li Almanya ji bo îsal vê derê ye li Dortmundê hête kirin ku bi tevahî hem erdê evê salonê hem rêkxerên wê hunermendên wê hemû Kurdên sereke yên Rojavayê Kurdistanê ne. Lê Kurdên beşên din yên Kurdistanê jî yên ku li Elmanya dijîn îşev li vê derê roja xwe ya dawiya sala 2024ê bi rê ve dibin. Organîzatorên evê şahiyê komeke ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê ne. Yek ji wan niha li gel me ye ku dê bi me behsa evê şahiyê biketin. Azad ez gelek spasiya te dikim. Azad pêşî ez dixwazim Bizanibim Kurdê Rojava û çavê Kurda bi tevahiya li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Şamê ye. Ew guhertinê li wê derê çêbûn. Hûn li vê derê mijûlî muzîkê û konsêran e. Çima? Belê rast e. Spas destpêkê di hûn hatine pir kêfxweş in. Îro me ev şahî çêkiriye. Bi rastî ji ber gi me projeyek dayî ber xwe. Em wek gêncên ji Rojava ne bêtir. Bi navê Şilêr Event Management me çêkirine. Mebesa me ji vê yekê mamoste çawa ye em bêjin xizmeta muzîka kurdî bikin li Ewropayê. Piranî em bêtir ser konseran yanî ew dikin, em disekinin. Ji ber vê yekê jî bêtir ez dibêjim kar e. Yanî ne şahî ye wek mesela em bêjin dawetekî ya ew e. Piranî dixin rengê konseran de. Lê ev car jî ji ber vê rewşa xerab gi çêbû di demek kin de tevî gi me ji heyva çara de ev Şahî hazir kiribû lê berî du hefta de yanî ev guhertin çêbûn. Em man dîsa jî me berdewam kir û me bi rengê alîkariyê jî berdewam kir. Îro me kampanya Vejîn jî bi me re yê bi navê Tenê ji bo we, ji bo Rojavayê Kurdistanê piranî ji bo ev penaberê vê taliyê çêbûn. Kampanyek pir baş çêkirin jî ew alîkarî jî dire ji wê dekêr. Yanî em bêjin îro di rafê werin ji vê konserên wê herin bibin alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê mehediriya. Ew baş e aliyekî wê heye ku beşek ji wan alîkariya ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî ji bo penaber û koçbera diçitin. Azad can kî ne hunermendên we yên îşev li vê derê? Îşev hunermendê me Kerwan Kamil e. Çopî Fetah e û Xebat Duhokî ye, Elî Silêman e, Rohat e, Emîn Nadir dibe mêvanê me. Yanî geleka jî ji ber ku fikraya em bêjin alîkariyê jî ecibandin tevlî me bûn. Û îro bi me re jî gelek sponser jî hene em bêjin ne tenê Şilêr Event Management yanî tê de ye. Gelek sponser jî bi me re alîkar bûne em bêjin Kobanê Vine e, Salar Muzîk e, Êla Fashion e, Jan Travel e û Hat Security ye jî ew jî tevlî me bûne îro. Ez ji tiştek bala min dikêşitin. We gotiye tenê ji bo malbatan e. Çima yanî ji bo ciwanan we nedixwest ciwanê bi tenê yên ku hîn nezewicîne çi kur bin çi kiç bin bihên tenê ji bo malbatê ev çima ev ev biryare daye? Bi rastî ev tiştekî wek bê balkêş e. Em nabêjin em rast in di vê biryarê de lê gorî nerîna. Nêrîna min di van salê dawî di gava şahiyê me çêdibin piranî ne bi wî rengê ê konseran tên lidarxistin. Ji ber vê yekê jî gava xuta gi ciwan derbas dibin pişkî carê ji malbata re nexweşik werin. Ji ber vî tiştî jî me kir bêtir malbatî. Destpêkê de ev bû çend şahî em çêdikin, çend konser. Newroz jî me çêkir malbatî bû. Lê di rojê bê de helbet wê ji rengekî hîn ji lo baştir be, bi astekî hîn bilindtir be. Em bêjin her kes kar wê çaxê were. Tiştek din îro min ji hinek hevalê xwe yê Kurdê Rojava dipirsî ka têne van şahiyên sersalê yan ne. Digot tikêtên Dortmund pir biha ne. Wek kategorî danayne. Ciyek heye tikêtê wa ser sed euroyan de ne. Hinek cî hene ji 50 euroyan e. Ne biha ne tikêt ji bo konsera ku kesek bêtin eger malbat bît her kesek sed euro ye ji bo yek kes bide. Belê. Bi rastî mesela yanî bêjin tîketê biha sala dawî di li Ewropa tevayî yanî xela çêbû em bêjin bihayî çêbû. Ji ber vî tiştî jî em bêjin mebesa me mesrûf zêde bû û mebesa me ji vê Şlêr Event Management jî ne ji bo ku wek dibê em bikin karek piranî ji bo xizmeta civaka me yê kurdî em bêjin ji bo mesela muzîka kurdî bêtir pêşketî bê diyarkirin û konserin bi asteke wek em bêjin kesên ku kar jî dikin tê di vê tîmê de em bêjin xibretin wan baş çêbûn ê li vir xwendine ê bi bêjin fîrmeyên elmanî re kar kirine îca em dixwazin wek îstîfadakê wek dibê qenzenc bikin ji van kesê di tîmê de ê bi me re kar dikin. Ez spasiya te dikim. Gelek spas bo we jî spas. Spas. Dilbixwîn Çûbî û Karwan ji Başûrê Kurdistanê ne lê xebat her çend ku nasnavê wî Dihokî jî be lê dîsa ne ji Başûr e ew bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye. Şahî bi fermî li demjimêr heşt dest pê diketin. Bi kêmatî dê bimînin ta ku demjimêr duwazdehê şevê piştî ku roja dawiyê ya salê bi dawî dê. Gelekî spas Zinar Şîno mala te ava û hêvî dikim şeveke xweş derbas bikî ji Dortmund. Hinek dîmenên zindî ji Vatîkan hene. Li wê derê Papa Francis sersalê pîroz dike. Vatîkan dizanin di nava Roma de ye, li Îtalya lê welatekî bi serê xwe ye. Ev jî merasîma pîrozkirina sersalê li Vatîkan li Îtalya. Moltiplica gli araldi e i discepoli della tua parola. Tu che hai voluto nascere da Maria Vergine come nostro fratello, insegna a tutti gli uomini la Hejmarek berberên kuafêrên ji bajarê Qamişlo bi munasebeta sersalê destpêşxeriyek bi navê Center Elwan dest pê kirin. Çi ye ew pêşxeriya wan? Çûne nava zarokan bê pere, belaş porê wan çêkirin û ev jî dîmenên wan in. Kincên Christmas, kincên Papa Noel bi munasebeta Christmas Porê zarokan çêdikin, hûn dibînin, kêfa wan tînin. Ev kompanya wan kuafêran, wan berberan ji bo çêkirina porê zarokan li Qamişlo belaş e, bê pere ye. Elend Hazim hunermendekî dengê wî gelekî xweş e. Di konserteke şevên Zaxo de stranek pêşkêş kir. Stranek ji bo Qamişlo, ji bo Rojavayê Kurdistanê got û kêfa xelkê gelekî anî. Dengxweş e. Elend, min hez kir hûn li vê strana wî ya ku behsa Rojavayê Kurdistanê û Qamişlo dike bikin. Bo hemî xwişk û birayên xwe li Rojava. Hatîne mêvanêd me ji Rojava. A li vêrê bi xêr hatin. Ser çava. Min û azadî ji van e Qamişlo ka min ê. Kiç û kunaha ser hildane bi heşta ser dinê. Kiçêk dakete meydana Qamişlo ka min ê. Her yek alek dide. hezarî Qamişloka min ê Hezar silav li wî warî Bi heşta li ser dilê Dema ku hêza we yek be Qamişloka Belê temaşevanên hêja ev dawî bultena îsal 2024 bû min ji we re pêşkêş kir û sibê ez ê li gel we bim. Hemû êş û nexweşiyên ku we di vê salê de dîtine hêvî dikim di sala 2025 an de hûn nebînin û hemû tişt bi dilê we be û hêvî dikim kêfa we xweş be, jiyaneke baş derbas bikin di sala 2025 an de êşê nebînin, nexweşiyê nebînin, hemû tişt xweşî û şahî be ji bo we. Mala we ava we temaşe kir. Sala nû de sibe yekê mehê ez ê li gel we bim. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.